Dirustkirina tower û balexaneyan li Duhokê berdewamî heye û kartêkirinên wan yên nerênî jî zêdetir dibin. Bi goreyî gotina pisporekî jeolojî, dirustkirina toweran li nav senterî ya bûye modêl û renge li dahatî karîgeriyên xirab li pişt xwe bihêlin. Çunke gelek ji wan nêzîkî yêkin û giriftên ava bin erd û zînzalan heye. Ji layê xwe jî ve ragirê kolîja plandanana cihekî li Zankoya Duhokê jî dibêjîtin, Êdî xelk gazindeyan li van toweran diketin. Burc ne ew heman tu tiştekî bilind key û sobix key û û xelkî bike tê ve. Ev he dîraset pê divêtin yanî ne sanehî ye. Cihê daxê ev ê gavê em sakinê Duhokê heta xîlalê van du sala 40 50 burc bilind bibin li esmana. Ez nizanim ka dîrasetê jeofîzyayê bi hatine kirin yê yê eleqel 100 metre 80 metre di bin esasî de mensûbê avayê çawa ye. Çi erdiyê çawa ye, tebîetê erdî, jeolojiyê çawa ye. Xa welatiyê dibêjin çawa ev tewera bête diristkirin, dê xelk çawa ê to çîtin, dê aya av têra xwe re ketin, xizmetguzariyê di wê menteqê têra ketin, cîran dê îzaca xwe bînin, bêguman dê kartêkirina xwe hebîtin. Sê projeyên taweran li Duhokê ji ber serpêcî û pêgîrnebûn bi nexşe û planan ji lay Komîteya Weberhênana Duhokê ve hatine rawestandin heta ku ew zêdegavî dihêne razvekirin kar di wan projan de nahête kirin. Li tewerê hatine rawestandin diyar e wekû pêwîst pêgîrî bi nexşe û site planên xwe nekiriye. Berindê yanî li dîv biryarên parêzgeha Duhokê û ew komîta me ya taybet bi tewera ve hey biryar hate dan ku ev zêdegavê hatine kirin kar bête rawestandin heta zêdegavê têne rastvekirin. Bi gotina rêveberê weberhênana Duhokê nêzîkî sîh tower û balaxaneyan li Duhokê dêne dirustkirin. Belê pisporên jeolojî dibêjin Duhok di navbera du çiya de ye û neya guncaya tower lê bêne dirustkirin e ji ber ku xirabiyên xwe pitir başiya hene. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.